Peki veya çabe yani mesela rewş ve çabe du tişli peşeme yani gereki guhertineki demokratik Suriye'ki demokratik yani jî ve brastîn reel peşa şerekî navxweyî veke yani em vê aliyê gerekî ew nebînin wisa te hinek hene ji wan heye ku vana pir gotinên xeyalî ne wisa ye yani çawa min erin Lîbyayê kirin Libya kirin zam çend dewlet yani her eşîretek bû dewletek rewşa Lîbyayê Iraq bi ser xwe nehatiye Lübnan her wiha eger em naxwazin rewşa Sûrî ew bibe pêwîst e Heyet Tehrîrî Şam siyasetekî Sûrî bimeşîn siyasetekî tebayî Sûriya xîtab bike gerek bimeşîn pêwîst e çi karê got li Sûrî bêkirin bi nerîn û bi îrada hevbeş ya Sûriya vêya pêkirin pêwîst e bi bişêwire bi tebayî pêkhateyên yê Sûrî pêwîst e her kesî beşdar bike pêwîst e jin beşdar bibin ciwan beşdar bibin pêkhate beşdar bibin Sûrî gelekî pirreng e